Merheba ji we re temaşewanên delal. Em bi bernameyeke tegoerê dîsa li hemberî we ne. Bi rastî ev demeke dirêj e em vê bernameyê çêdikin. Mehekî me derbas kir, em aniha meha dudiya berdewam dikin. Gelek kes dipirsin dibêjin ev bername berê çima tune bû? Me heya niha çima bernameyekî wisa çênekiriye? Wisa dixuye ku ev kêmasiyeke gelek mezin bûye. Aniha em vê demê vê bernameyê çêdikin û ez hêvî dikim Em ê gelek demên dirêj jî vê bernameyê berdewam bikin heta ku hûn me temaşe bikin. Belê, em ê dest bi bernameya xwe bikin lê wekî her dem mêvanên me yên xweşik û delal hene. Beriya bernameyê em wana nas bikin, pişt re em derbasê bernameya xwe bikin. Belê Dildar, merheba ji te re. Tu bi xêr hatî. Merheba, ser çavan nav xêrê de. Çawa rî baş î? Baş im, sax bî. Tu çawa yî? Sax bî, ez jî gelek baş im, spas dikim. Ka em bi kurtasî te nas bikin ka Dildar kî ye, ji ku hatiye, bi çi karê re mijûl e? Belê, ez ji Amedê me, endezyarê avahiyê me. Belê. Tu ji Amedê, endezyarê avahiyê. Te wek ji hevala bihîst vê bernameyê, tu çawa hatî wisa? Min ji hevala jî bihîst, min bername temaşe jî kir. Çawa te bername eciband an? Em eciband xweş bû. Pekî îdiayekî te heye tu dibêjî ez îro ser bikevim an jî tiştekî din? Yani ji xwe bawer im lê ez ji ber ku hevala nizanim çawan rewşa wan. Nikarim bibêjim ez ê teqez ser bikevim. Belê tu tiştekî ji hevalê xwe re dibêjî an? Serkeftinê dixwazim. Belê em jî serkeftinê ji te re dixwazin. Spas. Şermîn merheba, tu bi xêr hatî. Merheba serçawa. Çawa nî baş î? Sax bê spas. Sax bê ez jî gelek spas dikim. Em dikarin bi kurtasî te nas bikin ka Şermîn kî ye, ji ku hatiye, bi çi karî re mijûl e? Ez Şermîn ji Rojhilatê Kurdistanê hatime, xelkê bajarê Mehabadê me û aniha li Amedê dijîm. Karê min jî grafîkar im. Belê tu ji Mehabadê. Erê. Belê em bi vê rêyê silavê xwe jî hemû parçeyên Kurdistanê re û bi taybetî jî ji Mehabad re dişînin. Ser çavan spas. Bi rêya te em te re jî dibêjin tu bi xêr hatî. Tu bi karê grafîkê re mijûl î. Erê. Ser kompîterê dixebitî ne? Belê, dîjîtal. Hevala re daxwaziyek te heye? Serkeftin dixwazim ji wan re. Em jî ji te re serkeftinê dixwazin. Sax bî spas. Belê Îlyas merheba. Merheba mamoste. Sax bî spas. Çawanî baş î? Sax bî spas. Hûn çawanî baş in? Sax bî ez jî gelek baş im. Îlyas em bi kurtasî ji te nas bikin ka. Ez Îlyas ji Amedê me. Xwendekarê Komeleya Zimanê Kurdî me. Li Amedê dijîm. Belê. Ji hemî hevala re serkeftinê dixwazî? Serkeftin dixwazim ji hevala re. Pir baş e. Tu komeleya te got kîjan komele? Med-Der, Komeleya Zimanê Kurdî. Belê belê. Em ji te re jî serkeftinê dixwazin û ku hûn amade bin em çi dikin? Dest pê. Te got erê dest pê dike. Belê bila pirsa me ya yekem bê. Li zozanan yên ku diçin pez didoşin kî ne? A. Bêrîvan B. Şivan C. Gavan D. Koçer İlyas Kerem. Mamoste ez êm A. Bêrîvan. A. Bêrîvan. Te got erê? Min got erê. İlyas dibê A. Bêrîvan. Gelo rast e an na? Em te pîroz dikin. Pirsa yekem İlyas bersivand. Belê, bila pirsa me ya duyem bê. Çiya û Geliyê Munzurê li kîjan bajarê Kurdan e? A. Riha B. Qamişlo C. Dersim D. Urmiye. Şermîn? C. Dersim. C. Dersim. Te got erê? Erê. Şermîn dibê C. Dersim. Gelo rast e an na? Bravo, em te jî pîroz dikin. Çawa diçe hevalno? Pirsgirêk tune ne? Dildar tu jî baş î? Ez baş im, hinekî dereng dest pê lê dikim. Şermîn û Îlyas ji te zûtir tev digerin, divê tu jî zûtir tev bigerî. Bila pirsa me ya sêyemîn bê. Kîjan dar weke nîşaneya aştiyê tê zanîn? A. Xurme B. Bişeng C. Çinar D. Zeytûn. Şermîn? D. Zeytûn. Te got erê? Erê. Şermîn dibê D. Zeytûn. Gelo rast e an na? Bravo, em dîsa te pîroz dikin. Bila pirsa me ya çaremîn bê. Niştecihên kîjan welatî weke Grek an jî Helen têne binavkirin? A. Elmanya B. Yewnanistan C. Ermenistan D. Fransa Dildar. B. Yewnanistan. Te guherî? Min guherî. Dildar dibê B. Yewnanistan. Gelo rast e an na? Bravo, em te jî pîroz dikin, te puana xwe yekem girt. Bila pirsa me ya dawî ya etaba yekemîn bê. Kîjan ji van di zimanê erebî de navê jinê ye û di Quranê de sûreya wê jî heye? A. Nîsa B. Zen C. Femme D. Donna. Şermîn. A. Nîsa. A. Nîsa. Te got erê? Erê. Şermîn dibê A. Nîsa. Gelo rast e an na? Bravo, em te pîroz dikin Nîsa. Çawa çavan nû? Mamoste her tem ez dereng dest pêlê dikim divê de Hinda dikim. Te serî de zû pêlê dikir? Ne? Cara yekem wisa bû. Tamam hûn sê kes in. Helbet yê yek ji we zûtir pêlê bike. Ji bo armanca lîstika me jî ew e. Kê lez be û zane be ew qezenc dike ne? Divê de kêm. Ka hûn mereq dikin gelo di etaba yekemîn de kê çiqas puan girtiye? Ez bi xwe mereq dikim nizanim. Îlyas anaha 2000 puanan de ye. Şermîn 6000 puanan de ye. Dildar 2000 puanan de ye. Bi rastî jî ji bo etaba yekemîn we puanên gelek xweş standiye. Hûn dixwazin em derbasî etaba duyemîn bin? Em dibin. Pirsgirêk tune ne? Na. Wê demê etaba duyemîn dest pê dike. Bila pirsa me ya yekemîn ya etaba duyemîn bê. Di pirtûka Belengazan an Sefîlleran de ji ber kîjan sûcê pênc salan cezayê bêrkişandinê didin leheng? A. Diziya pereyan B. Diziya kulîlkan C. Diziya nan D. Birîndarkirina mirovan İlyas. Di pirtûka belengazan de an jî sefîlleran de ji bo kîjan cezayê an jî sûcê cezayê bêrkişandinê Pirtûka Victor Hugo ye tu zanî. Ez dêm de birîndarkirina mirovan. Te guherî? Min guherî. İlyas divê de birîndarkirina mirovan. Gelo rast e an na? Mixabe Şermîn dor hate te. Cara duyem te pêrê kiriye. Bele. Ew pirtûk ji xwe li ser nanê ye, şerê li ser nan e. Ez dibêjim diziya nan. Diziya nan. Bele. Te got erê? Erê. Şermîn divê diziya nan yanê şiqa C'yê ne? Ka em binêrin gelo rast e an na? Belê em te pîroz dikin. Pirtûkek pir baş e. Pirtûka Victor Hugo bi rastî jî li wê derê şereke mezin diqewime li ser nan. Nan ne wir. Wê demê bila pirsa duyemîn ya etaba duyemîn bê. Di dîrokê de yekem jina misliman e ku bûye serokwezîra dewletekê. Ev kesa du caran serokwezîrî kiriye û di sala 2007 de piştî mitîngekê bi suîqastê hatiye kuştin kê? A. Tansu Çiller B. Halime Yaqûb C. Benazîr Bhutto D. Şeyîk Hasîna. İlyas du cara serokwezîrî kiriye û 2007 de di piştî mitîngekê bi suîkastê hatiye kuştin. Ev jin kê ye? Ez vêm be Helîme Yaqûb. Helîme Yaqûb. Te got erê? Min got erê. İlyas dibê be Helîme Yaqûb. Gelo rast e an na? Dildar dora te ye. C Benazîr Bhutto. Te got erê? Min got erê. Dildar dibê C Benazîr Bhutto. Gelo rast e an na? Bravo, em te pîroz dikin. Çawa diçe? Benazîr Bhutto ez bawer im li Pakistanê bûbû serokwezîr. 2007 de piştê mîtîngekî bi suîqastekî hatibû kuştin. Di wan dema de li Tirkiyeyê ji xwe beriya wî dema notî de Tansu Çiller ji xwe serokwezîrê Tirkiyeyê bû. Te jî got Helîme Yaqûb dibe ku meriv hin hin cara hin tişta şaş bibêje lê ne pirsgirêk e. Hê gelek gelek pirsê me hene. Hûn dixwazin em derbas bibin. Derbas. Bila pirsa me ya sêyemîn ya etaba duyemîn bê. Pirtûka helbestan a Mizgîn Ronak ku behsa qirkirina Helepçeyê dike kîjan e? A. Bêhna sêvê B. Sêv jî me dikujin C. Dengê bêdengiyê D. Xêrîn. Îlyas. Ez vê ma bêhna sêvê. Bêhna sêvê. Te got erê? Min got erê. Îlyas dibê A. Bêhna sêvê. Gelo rast e an na? Belê xelet derket derkirek. B. Sêv jî me dikujin. B. Sêv jî me dikujin. Te got erê? Min got erê. Dildar divê B. Sêv jî me dikujin. Gelo rast e an na? Bravo, te disa pê derxist. Spas. Belê, bila pirsa me ya çaremîn a etaba duyemîn bê. Rewşa jibîrkirinê ya ku mirov zanyarî û tiştên jiyankirî ji bîr dike kîjan e? A. Asfîksî B. Anestezî C. Amnezî D. Arîtmî Şermîn kîjan e pirs? Rewşa jibîrkirinê ku mirov tiştên jiyankiriye ji bîr dike. Ev rewş kîjan e? Ez dibêjim B. B. Anestezî. Yani şike min heye lê B erê. B. Anestezî. Te got erê? Erê. Şermîn divê B. Anestezî. Gelo rast e an na? Mixabin xelet derket. İlyas, tu çi dibêjî? Ez dibêm de arîtmî. De arîtmî. Te got erê? Min got erê. İlyas dibê de arîtmî. Gelo rast e an na? Dildar te pêlê nekiriye? Tu bûyayî te yê çi bersiv bida? Min bigota C. Te bigota C. Anestezî û aritmî. Amnezmî. Ne? E, amnezî. Bilê. Yanî ku te pêlê bikira, te yê bersiva C bida. Ka heval me em binêrin bersiva me ya rast kîjan e em jî hîn bibin. Te pêlê bikira te yê bersiva rast bigota. Min nizanî piştî wî te dor tê min got qey pêlê nekim jî tê min. Ne, heya ku hûn pêlê butonê nekin dor nayê we. Ji ber ku ev wek mîlîmetrîk hesab tê kirin, kê zû pêlê kiribe bersiva yekem ew kes dide, kê cara duyem lez pêlê kiribe ew, kê cara sêyem lez pêlê kiribe ew bersivê dide. Bila ev hişyarî jî di hişê we de be. Yanî bi rastî jî pirsekî cuda bû, hin tiştên nêzîkê hev jî hebûn. Normal e. Ev tişt ji xwe tiştên baş in. Çima hûn zanin? Yanî ez jî bersiva vê pirsê nizanibûm. Di saya we de ez jî hîn bûm. Ez texmîn dikim gelek temaşewanên me jî di saya nezanbûna me de gelek tiştên nû hîn dibin. Ji bo wî jî em dîsa jî gelek spas dikin ji we re. Sax be. Belê, bila pirsa me ya dawî ya etaba duyemîn bê. Destana Siyabend û Xecê ku yek ji destanên sereke yê Kurdan e, li quntarên kîjan çiyayî derbas dibe? A. Çiyayê Cûdî B. Çiyayê Sîpanê C. Çiyayê Agirî D. Çiyayê Mereqê Şermîn kîjan çiyayê derbas dibe? Destana Siyabend û Xecê. Ez dibêjim bê Çiyayê Spanê. Te guherî? Dibêjim erê. Şermîn dibê be çiyayê Sîpanê. Gelo rast e an na? Bravo. Te piçekî tereddüt kir. Te got gelo ez biguherim neguherim te pişta got erê. Belê em te pîroz dikin. Destana Siyabend û Xecê li çiyayê Sîpanê derbas dibe. Belê me etaba duyemîn jî qedand. Pir zû diçe ne? Belê. Yanî ji bo min pir zû dem qediya. Ka em rewşa puana binêrin piştre em ê derbasê pirsên 100% bibin. Îlyas 2000 puanan daye, Şermîn 10500 puanan daye, Dildar 5000 puanan daye. Hûn pirsên 100% dizanin, temaşewanên me jî êdî dizanin lê hûn dixwazin ez dîsa bi kurtasî qala pirsên 100% bikim. Pirsên 100% di heman demê de hem di nava xwe de rîsk dihewîne hem jî firsendek e. Çawa rîsk e û çawa firsend e? Ku hûn vê pirsê bibersivînin, puanên ku westandiye wê du car du qat zêde bibin. Lê mixabin ku hûn nizanibin wê nêvî nêvî puanê we bikevin. Ji ber vê yekê ez ji Îlyas dipirsim. Îlyas, tu dixwazî pirsa 100% bibersivînî? Dixwazim mamoste. Em çepikekî ji bo te lê didin. Belê, bila pirsa 100% ya Îlyas bê. Şerê Cîhanê ya Yekemîn di navbera kîjan salan de pêk hatiye? A. 1913 û 1917 B. 1914 û 1916 C. 1914 û 1918 D. 1914 û 1919 Dema te zehf e. Bifikire, hemî vebijêrka jî dikarî bi deng jî bifikirî ji ber ku ev pirs tenê ji bo te tê pirsîn. Şerê Cîhanê ya Yekemîn di navbera kîjan salan de pêk hatiye? Ji xwe tu Şerê Cîhanê Yekemîn zanî ne? Ji dîrokî jî ji mektebê jî em dizanin. Dibêjin Şerê Cîhanê ya Yekemîn. Mamoste navbera A û C'yê de mabûm. Yanî tu dikarî bi deng jî bifikirî, yanî ji bo çi tu wan dîroka difikirî an jî îhtîmalekî çawa tu difikirî, tu dikarî ji me re bibêjî jî yanî. Yanî tu dibêjî di navbera 1913 û Mamoste hemû dîrok nêzî hevdûn in. 14 û 18 de. E dîrok nêzî hevdûn in. Rast. Şerê Cîhanê Yekemîn kengê qediya? Tu zanî ya? Na mamoste wî yanî niha nayê bîra min. Tiştek wiha jî heye, ez ê wî jî wek hişyarî ji we re bibêjim, ji xwe temaşewanên me dizanin. Ger ku te xelet bersivand, mafê te berdewam e. Yanî şiqekî an jî vebijêrkekî xelet te got, em wê şiq ji xwe jê derdikeve û nêvî nêvî puanê te diçe. Lê tu mafê xwe yê duyemîn de bibersivînî, ew puanê ku çûye yê dîsa vegere xaneya te. An jî ji bo yê sêyemîn jî derbas dibe. Lê ku tu nizanibî wê dîsa nêvî nêvî puanê te kêm bibe. Tu çawa bixwazî. Tu navbera A û C'yê de mabûyî ne? Rast e mamoste. Yanî tu dibêjî gelo 1913 yan de dest pê kir û 1917 yan de qediya an jî 1914 yan de dest pê kir 18 yan de qediya. Kêjan nêzîk tê ji te re? C nêzîk tê mamoste. Ji bo vebijêrka C'yê, ji bo pirsa 100%. Te got erê? Min got erê. Îlyas divê C yanî 1914 û 1918. Gelo rast e an na? Bravo, em te pîroz dikin. Tu navbera her du şiqan de gelek çûyî hatî, lê dawiyê de cih giraniya xwe dayî ne? Belê, ev tê çi watê? Yanê te puanê xwe 2000 puanê te hebû, ev puanê te bû 4000. Em ji bo wî jî te pîroz dikin. Spas mamoste. Şermîn merheba. Merheba. Çawa lî? Sax bî spas. Gelo tu jî dixwazî pirsa sedî sed bilîzî? Binêr Îlyas lîst û puanê xwe du qat zêde kir. 2000 puanî wî hebû bû 4000 puan. Tu dixwazî bilîzî? Yani Ez ev li anha gorî bi daxwazê rîskê ye ku hema hûn bixwazin dikazin dikarin bilîzin ku hûn nexwazin hûn nikarin bilîzin yani. Na ez naxwazim anha rîskê hildim. Tu dibêjî dey 1500 puanên min heye û ez naxwazim xwe bavêjim rîskê. Belê. Bi awayekî stratejîk tevdigerî em jî vê yekê wek bi hurmet dibînin. Sax be. Dildar. Ez dixwazim. Şermîn nelîst tu dixwazî? Erê ez dixwazim. Wê demê em çepikekî xurt ji bo Dildar lêdin, ji bo cesareta te. Wê demê bila pirsa 100% ya Dildar bê. Peymana Sykes-Picot a ku ji bo parçekirina Kurdistanê bi awayeke veşartî hate destnîşankirin di nav kîjan dewletan de bû? Yan jî di navbera kîjan dewletan de çêbû? A. Brîtanya Fransa B. Osmanî Emerîka C. Rûsya Îtalya D. Fransa û Rûsya. Dema te heye qet ecele neke vebijêrkan jî binêre. Te pirs fêm kir? Em fêm kir. Peymana Sykes-Picot di navbera kîjan dewletan de çêbû? Ev peymanana Ji bîra min çûnin lê Sykes Picot wisa ku tê bîra min Fransa bû şaş nebim. Lê ya di kîja bû? Tu dibêjî teqez Fransa tê de heye. Ya din jî tu dibêjî ez bifikirim. Li gorî mantiqa te B û C Tu dibêjî nîne. Yanê A û di navbera A û D'yê de yî tu. Wisa dibêjî. Belê. Em peyman wê çaxê peymanê ku hatine kirin navê wan niha kiştik li vir ban belkî min ji wê derê car derxistana lê Sykes Picot wisa Fransa di hişim de mayî. Belê. Na wê çaxê di navbera Osmaniya de jî peyman çêdibûn. Yanî ez Osmanî jî da heşê me derbas dibe lê Amerîka nibû. Ez dixwazim bêjim A. Brîtanya Fransa. Te guherî? Min guherî. Ji bo pirsa 100% te guherî? Min guherî. Dildar dibê A. Brîtanya û Fransa. Gelo rast e an na? Bravo, em te pîroz dikin. Spas. Tu zêde çûyî hatî lê te mantiqekî rast pêş xist. Yanî te got Sykes-Picot ku çêbûbe Fransa teqez tê de heye. Û min got herhalde tu yê bibêjî ya Rojhilata Navîn de tu wextî destê Îngilîzan Brîtanyayê jê kêm nebûye. Lê te dîsa jî rast bersivand. Em te pîroz dikin. Te jî puanê xwe derxist dey hezare. Ka em dawî rewşa puana binêrin û derbasê etaba xwe ya siyemî min dibe. Îlyas 4000 puanan de ye, Şermîn dey 1500 puanan de ye, Dildar dey 1000 puanan de ye, yanî Dildar pey te ye. Hûn amade ne? Amade ne. Wê demê etaba me ya sêyemîn dest pê dike. Temaşevanên hêja û hevalên delal, pirsa me ya yekemîn ya etaba sê ya pirsekî bi deng e. Pêşî em ê bi hev re deng guhdar bikin, pişt re di derheqê wê dengê de em ê pirsekî ji we bipirsin. Hûn amade ne? Wê demê bila pirsa me yan jî dengê me bê. Çavbeleka min tu wî, hor xeleka min tu wî, Çavbeleka min tu wî, hor xeleka min tu wî, Surmeleka min tu wî, jar û perîşan im ez, jar û perîşan im ez. Tamam bila pirsa me jî di vê navberê de bê. Ev strana ku hûn ji dengê hunermendê nemir Hozan Dilgeş guhdar dikin ji hêla kîjan helbestvanî ve hatiye nivîsandin? A. Melayê Cizîrî, B. Cegerxwîn, C. Seydayî Tîrêj, D. Feqiyê Teyran. İlyas. Ev ji aliyê kîjan helbestvan ve hatiye nivîsandin? Mamoste ez dibêm D. Feqiyê Teyran. D. Feqiyê Teyran. Te got erê? Erê. İlyas dibê D. Feqiyê Teyran. Gelo rast e an na? Mixabin ne rast derket we her duya pêlê nekiriye? Min min pêk nekir. Ne we pêlê nekiriye we rind Ne hûn ana Min pêlê kir. Hûn ana pêlê bikin jî feyda wî tune ye. Ji ber ku we pêlê nekiriye em nikarin vegerin we. Me pêlê kir ama demekî nebû. We rast pêlê nekiriye. Baş pêlê nekiriye. Baş pêlê nekiriye. Dîsa em bipirsin Şermîn tu biyayî te yê çi bersiv bida? Min digot bê cigerxwîn. Te yê bigota be cigerxwîn. Dildar te yê çi bigota? Te yê bigota be cigerxwîn. Ê we çima pêlê nekiriye? Min pêlê kir. Rind pêlê nekiriye. Ha belkî. Heval nû ka em binêrin bersiva rast kîjan e piştre em derbasî pirsa xwe ya din bin. Cigerxwîn. Yanê wisa dixuye ku divê meriv baş pêlê bike lê ne zexm. Hene cara hûn zaf zexm jî pêlê bikin dibe ku buton aktîf nebe. Yanê ew pîvanekî wî heye divê wê lezbûnê an jî wê xurtbûnê ve hûn lê bidin. Ne pirsgirêk e hê pirsên me gelek in. Em ê dîsa pirsên xwe bibersivînin. Ku hûn amade bin em derbas dibin. Amade ne. Wê demê bila pirsa me ya duyemîn ya etaba sêyemîn bê. Derhênerê fîlmên Çaşê Spî, Çiyayên Qendîlê, 1001 Sêv kî ye? A. Taha Kerîmî B. Bahman Gobadî C. Huner Selîm D. Hatim Öz. Şermî. Ez derhêner nas dikim ji ber ku xelkê bajarê me ye. Belê. Ew qas ji xwe bawerî. Belê. Taha Kerîmî. Te got erê? Erê. Şermîn divê A. Taha Kerîmî. Gelo rast e an na? Bravo. Em te pîroz dikin. Wexta ku meriv xwe bawer be çawa buton dixebite ne? Wexta ku meriv xwe bawer nebe dibe ku buton nexebite. Lê em te pîroz dikin ji bo vê bersiva te. Te got ez bi şexsî nas dikim. Yanî ne bi şexsî ku me hevdu dîtibe lê dizanim ku xelkê Mehabadê ye û mixabin du sal berê bi nexweşiyê mir. Bilê bila rihê wî şad bibe. Sax be spas. Ji bo vê sedemê em ji bo hemû hunermendên Kurd û hunermendên ku mora xwe li dinyayê dane bi awayekî erênî em ji wan hemiya re dibêjin bila rihê wan şad bibe. Belê, bila pirsa me ya sêyemîn ya etaba sêyemîn bê. Di kîjan salê de dewleta Amerîka Iraq dagir kir? A. 2002 B. 2003 C. 2004 D. 2005 Dil de. Ez hinekî dikim bifikirim. Dikarî 60 saniye dema te heye aniha 55 saniye. Dewleta Amerîka Iraqê dagir kir dawiyê de ne hûn zanin ji xwe eva rastiyeke dîrokî ye. Kîjan salê de bû ev? Yani ji xwe pir nêzî hebin lê ez di navbera du û siya de mam 2002 2003 de. Ez ê bêm a. 2002. 2002. Te guherî? Min guherî. Dildar divê a 2002. Gelo rast e an na? Şervîn Dorot. Bêjî kîjan sal? Destpêka 2003 bû. 2003. Ez dibêjim 2003. Te guherî? Erê. Şermîn dibê B 2003. Gelo rast e an na? Bravo, em dîsa te pîroz dikin. 2003 de Amerîka bi awayekî giştî û tundî êrîşê Iraqê kir, heta wê demê peykerê Saddam belkî hûn tê bîra we, piştî wê şerê de ew jî hatibû xistin. Belê, ku hûn amade bin, em derbasî pirsa xwe ya çaremîn bin. Bila pirsa me ya çaremîn ya etaba sêyemîn bê. Di mîtolojiyê de kîjan jin e ku ew û Adem wek hev hatine xulqandin, lê ji ber ku Adem mezinahî lê kiriye li dijî wî derdikeve û wî diterikîne? A. Hawa B. Lîlît C. Îştar D. Meryem. Dildar Kerem. B. Lîlît. B. Lîlît. Te got erê? Min got erê. Dildar divê B. Lîlît. Gelo rast e an na? Bravo, em te pîroz dikin. Belê, em hatin pirsa xwe ya dawî. Çawa diçe? Pirsgirêk heye? Na. Ji xwe Şermîn puanan da serê xwe heldaye çûye, Dildar jî pey wî ye. Ka em binêrin vê piştî vê pirsê wê rewş çawa be. Bila pirsa me ya dawî ya etaba sêyemîn bê. Cara yekemîn kîjan xelîfe ji ber sedemên siyasî hatiye kuştin? A. Hezretî Osman B. Hezretî Ebû Bekîr C. Hezretî Omer D. Hezretî Elî Dildar Kîjan xelîfe ji ber sedemên siyasî hatiye kuştin cara yekem? Hezretî Osman. Wisa tê bîra min. Te got erê? A. Hezretî Osman min got erê. Dildar dibê A. Hezretî Osman. Gelo rast e an na? Bravo, em te pîroz dikin. Spas. Me etaba xwe ya sêyemîn jî qedand. Ne wisa? Gelek çû ma hindik. Bi rastî jî pêşbirkeke pir xweş berdewam dike. Ez jî meraq dikim gelo puan çawa in rewşa wan e. Em wana hîn bin, piştre em ê derbasî pirsên xwe yî 100% bin. Îlyas 4000 puanan de ye. Şermîn 18000 puanan de ye. Dildar 20000 puanan de ye. Îlyas ji ber ku te di heva sêyemîn de puan negirtiye, mixabe em ê nikaribin bi te re lîstka 100% bilîzin. Ji ber ku mantiqa 100% çi ye, gere tu wê etabê de puan girtibe. Lê Şermîn û Dildar re em dikarin bilîzin. Şermîn, tu çi dibêjî? Rewş çawa ye? Tu 18 hezar puanan dayî, binêr te cara yekem 100% nelîst, Dildar lîst aniha te derbastir bûye. Tu çi dibêjî? Yan jî tu dibêjî bila Dildar bilîze, bila têk biçe, tu hesabekî çawa dikî yanî? Yanî her du îhtimal heye. Belê. Ez bilîzim. Wê demê ji bo cesareta te em te pîroz dikin. Bila pirsa 100% ya Şermîn bê. Melayê Bateyî ji bo hevjina xwe kîjan helbestê nivîsandiye? A. Were were B. Şev çû C. Qiblegeha aşiqan D. Şox û şengê. Melayê Bateyî kîjan helbestê ji bo hevjîna xwe çêkiriye? Navbera A'yê û B'yê. Dema te heye, ji ber ku pirsên 100% de pirsgirêka dem tune ye, mantiqa te çi be tu dikarî bêjî ji ber ku êdî hevalên din nabersivînin vê, tu dikarî bi deng jî bifikirî. Melayê Bateyî ji bo xanima xwe an jî hevjîna xwe helbestekî nivîsandiye. Gelo kîjan helbest e? Yanî pir şikê min jî li cêyê ye. Yanî vê jî ji te re bibêjim, min ji Îlyas re jî gotibû, dema ku tu şiqekî yan jî vebijêrkekî xelet bibêjî mafê te berdewam e. Lê ku tu xelet bêjî puanê te nêvî nêvî bikeve di mafê xwe yê duyemîn de tu bibêjî ew puanê ku te winda kiriye wê dîsa vegere xaneya te. Lê ku tu wê jî xelet bibêjî wê dîsa nêvî nêvî bikeve. Wiha berdewam dike heya ku tu pirsa bersiva rast bibînî. Kêjan nêzîk tê ji te re? C. Te guherî. Ji bo pirsa 100% te guherî. Nizanim. Ez ê bêjim erê. Şermîn dibê C yanê qiblegeha aşiqan. Gelo rast e an na? Bravo, em te pîroz dikin. Te di etaba sêyemîn de çiqas puan girtibe, ne hemî puanên te yanî tenê di etaba sêyemîn de te çiqas puan girtibe, ew puanê te du qat zêde bû. Bi rastî jî em te pîroz dikin. Spas. Dibe ku ev çend car e wisa çêdibe, gelek caran çêdibe. Meriv hin tiştan ji cîhan bihîstibe jî, di binê mêjiyê me de be jî, Lê meriv nikare bi awayekî mantiqî bi nav bike. Dibe ku tiştekî wisa çêbûbe lê di dawiyê de te pê derxist û em jî te pîroz dikin. Sax bî. Belê. Dildar, te dît Şermîn serê xwe de diçe. Tê paş de bimînî, tê çi bikî? Ez ê paş de nemînim. Tê paş de nemînî? Ez jî 100% dixwazim. Wê demê ji bo cesareta te ez te jî pîroz dikim û çepik ji bo te lê didim. Belê. Bila pirsa 100% ya dildar bê. Kîjan nivîskar di ekola Hawarê de cih nagire? A. Rênas Jiyan B. Cegerxwîn C. Osman Sebrî D. Doktor Nurettin Zaza. A. Rênas Jiyan. Tu dibêjî A. Rênas Jiyan. Erê. Tu ewqas ji xwe bawer î. Ji ber ku dema te pir e û tu dikarî çiqas bisekinî tu jî dizanî. Tu çawa dixwazî yanî? Rênas Jiyan nûjen e. Ekola Hawarê da yanî Wexta serdema wî difikirim û nivîskara difikirim Rênas Jiyan jê dûr dikeve. Te guherî? Min guherî. Ji bo pirsa 100% te guherî? Min guherî. Dildar dibê A. Rênas Jiyan. Gelo rast e an na? Ev te pîroz dikim. Te ewqas ji xwe bawer got. Ji ber ku pirsên 100% da meriv hinekî difikire ew dike. Lê wexta ku meriv pirsa bizanibe ji meriv re hêsan tê. Bi rastî jî te hem mantiqekî rast pêş xist û hem jî pirsa xwe rast bersivand û tu paş şermîn de jî nemayî. Ka em binêrin dawiya sedî sedan de rewşa puana çawa bû, em piştre dest bi fînala xwe bikin. Îlyas 4000 puanan de ye, Şermîn 25500 puanan de ye, Dildar 30000 puanan de ye. Yanê wisa dixuye ku aniha yekemîn Dildar e, lê qet tiştekî winda nebûye. Hê pênc heft pirsên me yên fînalê hene. Îlyas her çiqas 4000 puanan de be, Dibe ku di fînalê de gelek pirs bibersivîne û ser bikeve jî, em nizanin. Yanî ji bo wê qet tiştek ne diyar e. Hemî tişt wê ji ku li ku derî diyar bibe, etaba fînalê de wî diyar bibe. Wê demê hûn amade ne ji bo etaba fînalê. Etaba me ya fînalê dest pê dike. Bila pirsa me ya yekemîn ya fînalê bê. Jina Kurd a pêşeng û serokeşîr ku di şerê Qirimê de li hember Rûsan bi cesaret û lehengiya xwe tê nasîn û bala Ewropayiyan dikişîne kîjan e? A. Fata Reş B. Eyşa Reş C. Zeyna. D. Zerya. Şermîn. Ev jin kîjan e? Navber û Ayê û Bêye şikê min heye. Fata Reş û Eyşa Reş. Erê. Dema te heye, ji xwe êdî vê pirsê hevalên din nikarin bibersivînin, ji bo wî tu dikarî bi deng jî bifikirî yanî. Mesela işiqek derxim puanê min kem dibe, ne? Ez wê jî dîsa wek hişyarî ji we re bibêjim, bila temaşewarên me jî guhdar bikin. Di etaba me ya fînalê de du heb mafê me yê jokerê hene. Yek, hûn dikarin bibêjin min vê pirsê neeciband an jî ez vê pirsê nizanim, ez dixwazim pirsê biguherînim. Ji bo wê 5000 puanê we diçe. Yek jî hûn dibêjin ez vebijêrkekî xelet dixwazim ji nav vê pirsê derxim, ji bo vî jî 2500 puanên we diçe. Tu her duya jî yanî ji her duya yekî dikarî bikar bînî an jî her duya jî dikarî bikar bînî, tu çawa bixwazî. Ji xwe puanê te zêde ye, tu dikarî van jokera jî bikar bînî. 80% dibêjim a. Ez dibêjim a. Te guherî? Erê min guherî. Şermîn dibê a Fata Reş. Gelo rast e an na? Bravo, em te pîroz dikin. Etaba fînalê de puanê herî yekemîn, puanê yekemîn te stand. 10000 puan kete xaneya te. Em te pîroz dikin. Spas dikim. Bila pirsa me ya duyemîn ya etaba fînalê bê. Ey av û av, ey av û av. Ma tu bi eşq û muhebbetî mewc û pêlan tavê belav. Di vê helbestê de wateya mewc çi ye? A. Bahoz B. Xirabûn C. Pêl D. Şahî. Şermî. Di vê etabê de maşallah Şermîn ji we her duya jî leztir e Îlyas û Dildar. Hûn nikarin bigihîjin lezbûna Şermîn. Te pirs fêm kir ne? Belê. Di vê helbestê de peyva mewc derbas dibe, mewc. Ev tê çi watê? Yan jî di vê helbestê de kîjan watê hatiye bikaranîn? Ey av û av, ey av û av. Ma tu bi eşq û muhebbetî. Mewc û pêlan tavê belav. Mewc. Ez bawer im erebî ye. Belê. Şaş nebim. Ku şaş bim jî bila temaşewan me efû bikin. Ez işqek derxim. Dibe. Yanî navbera du ew kê de. Şiqekî xelet ji nav vê pirsê derxî. Ez navbera siyê û dêyê de me. Yanî ciyê û cî û dê. Ez dibêjim hebkî ji wan derkeve. Yanî li gor algorîtmayê ye em binêrin ka kîjan şiq yê ji navberê derkeve. Tu qebûl dikî jokera şiq derxistinê an jî vebijêk derxistinê? Yanî puanê min çiqas kem dibe? 2500 puanê te yê jê kêm bibe. Tamam. Qebûl dikî? Erê. Te got erê? Erê. Tamam. Wê demê bila pirsekî an jî vebijêrkekî xelet ji nav vê pirsê derkeve. Ka em binêrin kîjan vebijêrk derket. Ya B'yê derket yanê xerabûn jê derket. Te dixwest ev derkeve? Na min dixwest dê derkeve. Aniha sê heb vebijêrk man, bahoz, pêl û şahî. Pêl. Em di soranî de bi mêv yanî mêv ci na, mêv dibêjîn pel yanî pelî kurmancî. Wek pelê dara yan pelê behrê? Pelê dara yanî beh ev jî tê vî maneyê jî carna tê lê dibêjim ci. Ci yanî pêl. Pêl erê. Te got erê? Erê. Şermîn divê ce pêl. Gelo rast e an na? Bravo. Mamosta ji xwe bersiva wî tê da ye yanî. Tu dibêjî di nav pirsê de bersiv jî heye. Divê çi? Divê mewc û pêlan tavê belav. Ne? Yanî dibe ku meriv wisa jî bifikire lê di Kurdî de ji xwe du peyvên hevwate du hev tê gotin mesela ba û bahoz. Ba û bahoz. Ew û ya teke bi navberê her du peyvên din manî hev de tê gotin mewc û pêlan. Yanî ez ne şaş bim erebî ye lê di vir de ji xwe erebiyê de jî ez bawer im wateya wî wek pêl tê gotin. Dawiyê de te 10,000 ne 7,500 ji me bir ji ber ku te ji şiqekî xelet jê derxistibû 10,500 me ji te girtibû û me 10,000 dîsa da te yanî tê we wateyê ku te 7,500 puan ji me stand. Em te pîroz dikin. Sax bî. Îlyas û Dîldar hûn çi dikin? Em ne gez û. Şermîn serê xwe hildaye diçe ji we re bêjim. Rast e. Lê mafê we hê berdewam e. Ji bo wî em çi dibêjin? Bila pirsa me ya sêyemîn ya etaba fînalê bê. Peyk an jî uydiya ku cara yekem ji hêla Rûsan ve ji bo xulgeha yanî yorungeya cîhanê bi cîh bibe hatiye şandin kîjan e? A. Sputnik B. Skor C. Soyuz D. Tîros Dildar. Peyka ku cara yekem ji hêla Rûsan ve hatiye şandin kîjan e? Sputnik dixwazim bêjim. Te guherî? Min guherî. Dildar dibê A. Sputnik. Gelo rast e an na? Te gelek ji xwe bawer got, ji bo wî min nexwest ez dirêj bikim. Lê dema te hebû tu çiqas dixwazî wisa dikarî bifikirî. Yanî ez ji bo we jî bêjim dema ku hûn ji xwe tam bawer bin ne pirsgirêk e. Lê ku baweriya we kêm be hûn dikarin dema xwe baş bi kar bînin. Lê wisa dixuye ku Dildar hê jî dibê ez di vê lîstikê de heme. Divê Şermîn her çiqas te du heft pirsa bersiva dibe jî ez jî heme dibêjî. Em te jî pîroz dikin ji bo bersiva te. Spas. Bila pirsa me ya çaremîn ya etaba fînalê bê. Pergala postayê ya yekemîn kê ava kiriye? A. Persiyan B. Rûmiyan C. Bîzansan D. Selçûkiyan Dildar. Pergala postayê. A. Persiyan. Te guherî? Min guherî. Dildar dibê A. Persiyan. Gelo rast e an na? Bravo, em te pîroz dikin. Bi rastî ev bû sê heft pirs ne wisa tu bi lez bersivînî. Yanî qet dema xwe bi kar nayînî ez ditirsim. Çima ditirsim dibêjim yaw ew qasa dema te heye lê tu xwe bawer dibêjî ji bo wî jî wexta ku meriv xwe bawer be tiştekî ku em bikin namîne ez te pîroz dikim ji bo bersiva te ya vê pirsê. Aniha rewş hîn diçe cudatir dibe ka em binêrin pirsa me ya dawî de wê çi bibe. Ji ber ku we her duya jî di vê etabê de puan girtiye. Îlyas te hê puan negirtiye di vê etabê de. Eger tu vê pirsê jî nebersivînî mafê te yî 100% namîne. Ji bo vê baş guhdar bike. Piştê vê ez bawer im em ê 100% bilîzin wisa dixuyê. Hûn çi dibêjin? Em puanê xwe bine. Puanê we hinek nêzê hev e. Belê. Bila pirsa me ya dawî ya etaba fînalê bê. Pirtûka Ray Bradbury ya ku navê xwe ji dereceya şewata kaxizê digire û pêşerojeke tarî ji xwe re kiriye mijar kîjan e? A. Celsius 451 B. Fahrenheit 451 C. Celsius 232 D. Fahrenheit 457 Şermîn. B. Fahrenheit 451. B. Fahrenheit 451. Deqekî. Bifikire dema te zehf e. Dawiyê de tu serketî. Ê ku herî lez pêlê kir tu bûyî. İlyas û Dildar jî xemgîn in li te temaşe dikin. Ez işiqek derxim lê bi xwe bêjim kîja dibe. Nexêr. Nabe. Yanî ew ne di destê me de ye. Belê. Ew pergal, pergala algorîtmayê kîjan şiq ji nav derxe em nikarin biryara wê bidin. Yanî bi awayekî tesadufî vebijêrkekî jê derdikeve. Lê tu bixwazî vê jokera xwe bikar bînî em dikarin bikar bînin. Tu navbera kîjanan de mayî? B û D. B û D. 451, 457. Tu navbera van de mayî. Tu çawa bixwazî? Yanî tu dixwazî pirsê jî biguherînî. Tu çawa dixwazî? Yanî du heb jokerê te hene. Ez dixwazim işiqek derkeve. Tamam. Te guherî? Ji bo şiq jê derxistinê te guherî? Erê. Tamam. Wê demê hevalên me bila vebijêrkekî xelet ji nav pirsê derxînin û 2500 puan jî ji nav xaneya Şermîn bikişênîn. Bilê. Vê demê bê. Algorîtma ji aliyê te kir. Tamam. Tamam tu dibêjî kîjan vebijêr? B. B. Te guherî? Erê. Şermîn dibê B Fahrenheit 451. Gelo rast e an na? Bravo, em te pîroz dikin. Spas. Bi rastî demeke pir ecêb bû. Ez bi hersêka jî pîroz dikim. Lê ka em pirsa binêrin ka hewceya pirsên 100% heye an tune. Ji ber ku hewceya pirsên 100% hebe di navbera Dildar û Şermîn de em ê têkoşîneke ecêb temaşe bikin. Îlyas 4000 puanan daye, Şermîn 50500 puanan daye, Dildar 50000 puanan daye. Bi rastî jî Demeke ecêb. Yanî ez bawer im em heft beşe cara yekem piştî fînalê rewşekî wiha dibînin. Em ê ji bo ku yekemîna rojê diyar bikin em ê pirsên 100% ji we bipirsin. Ji ber ku Dildar jî di etaba fînalê de pirs bersivand, Şermîn jî bersivand. Hûn çi dibêjin ji bo vê rewşê? Dildar tu çi dibêjî? Li gorî xwestekê me ne wisa. Em bixwazin dikanin bibersivin, nexwazin nikarin bibersivin. Hel ne. Wexta ku we got ez pirsê 100% bilîzim, neçar divê hûn heya dawiyê bibin. Lê ku tu dikarî bibêjî ku ez naxwazim bilîzim. Yanî tu bêjî ez naxwazim pirsa 100% bibersivînim yan jî ne bilîzim. Em pirsa 100% nadine te. Lê wexta ku te got ez dixwazim bilîzim, Tê mecbûr bersiv bidî. Em her du bi em naxwazin puanor dimînin. Eh, ku hûn her duk jî bêjin em pirsên 100% naxwazin, di vê rewşê de şermîn dibe yekemîn. Wê çaxê ez gere bixwazim. Yanî ez jî wek te difikirim ji ber ku te heya vê astê aniye, di navbera te û Şermîn de têkoşîneke pir muezzam çêbû. Hin cara Şermîn kete pêş, te da pey wî, hin cara tu derketî pêş, Şermîn da pey te. Ev tiştekî pir baş e ji bo pêşbaziya me, ji bo ez barim temaşevanên me jî pir meraq dikin gelo wê kê bibe yekemîn. Divê tu 100% tu dixwazî bilîzî. Ez dixwazim Şermîn tu çi dibêjî derheqê vê rewşê de? Ez jî dixwazim bilîzim. 100%. Yani hûn her dik jî dixwazin 100% bilîzin. Wê demê em bi rêzê diçin, em pêşî Bi Şermîn dest pê bikin. Tamam. Belê, bila pirsa 100% ya Şermîn bê. Kovara ku di sala 1913an de li Stenbolê di bin pêşengiya Abdulkerîmê Silêmanî de dest bi weşanê dike, kîjan e? A. Rojî Kurd B. Ronahî C. Roja Newe D. Rêya taze. An jî roya teze, rêya teze. Çi difikirî Şermê xwe? Roja newe ya roja Kurd bû ya roja newe bû. Rojê Kurd. Tu dikarî bi deng bifikirî ji ber ku Dildar û Îlyas êdî nikarin vê pirsê bipirsin. Yanî min bîstiye, yanî mixabin hinek min ji bîr kiriye navbera rojî Kurd û roja newe. Di navbera Rojî Kurd û Roja Newe. Ez dibêjim Rojî Kurd bû. Rojî Kurd. Te got erê? Deqeyekî. Dema te heye rehet dikarî bifikirî, rehet dikarî li gor mêjiyê xwe bipîvî. Çawa dixwazî? Em ê li benda te bimînin ne Dildar? Hûn aciz nabin ne? İlyas? Em dikarin li bendê bimînin. Em dikarin. Ew wê mafê em didine te yanî. Spas dikim. Naxwazim işiq jî derxim. Işiq nikarî derxî ji ber ku ev pirsa 100% e. Tamam. Yanî di heb jokerê me di etaba fînalê de hene. Bele. Pirsên 100% de tiştek wiha heye ku tu vebijêrkekî xelet bibêjî mafê te berdewam dike. Tu dikarî mafê xwe yê duyemîn de bibersivînî ew puanê ku çûye dîsa vegerînî. Lê mixabe em nikarin. Tu rind hînê jokera bûyî lê mixabin di vê pirsê de em nikarin joker bidine te. Ez dibêjim a. Rojî Kurt. Erê. Şermîn dibê a Rojî Kurt. Gelo rast e an na? Bravo, em te pîroz dikin. Belê, Şermîn, ka em rewşa puana binêrin. İlyas 4000 puanan de ye, Şermîn bû 80500 puan, Dildar 50000 puanan de ye. Dildar te di etaba fînalê de du heft pirs bersivandibû. Yanê em hesabekî wiha bikin, ger tu 100% bilîzî û rast bibersivînî wê bi giştî bibe 70,000 puanê te. Lê mixabe Şermîn sê heft pirsa bersivandibû û 100% jî zanî pê derxist. Puanê wî 8500 e. Yanê em bi te re 100% bilîzin jî mixabe yekemîna rojê Şermîn Xan e. Şermîn em te pîroz dikin. Zor spas. Tu çi difikirî ji bo îro? Yanî hevala jî pir hêja bûn. Dengê xwe piçekî bilind bike. Em pir nêzî hevdu çûyîn, pir pê hevdu çûyîn. Pir baş bû. Ez dîsa serkeftin ji hevala re dixwazim. Dem dem aksiyon zêde bû. Kelecana me pir zêde bû. Lê di dawiyê de tu bûyî yekemîn. Em te ji dil û can pîroz dikin. Sax bê spas. Belê İlyas tu çi dibêjî ji bo îro? Serî de hevala Şermîn pîroz dikim. Kelecan derbas bû ji bo min yanê herî zêde. Piştî wan du pirsan ji min re hinkî ew çêbû. Ez jî wisa fikirîm yanê te biryarek şaş da dema xwe baş bi kar neanî. Pişt re motîvasyona te ket yan ne hewce bû biketa lê dibe normal e. Em hemî jî însan in dibe ku hine cara morala me bilind be hine cara jî motîvasyona me bikeve. Lê ez dîsa jî te pîroz dikim. Yanî bi rastî jî hem ji bo cesareta te ji ber ku te etaba piştî etaba duyemîn te pirsa 100% jî lîstibû û te puanê xwe jî kiribû du car lê Mixabin têrê nekir. Ez gelek gelek spas dikim. Tabii spas. Belê Dildar tu çi dibêjî? Nebûm yekemîn lê xweş derbas bû. Em puanê me û Şermînê nêzî hev bû. Belê. Hinek wisa bi kelecan derbas bû. Kê carteke pêşiyê. Pîroz dikim. Xweş bersivan pirs. Ez jî bi taybetî te pîroz dikim. Bi rastî hem zanebûna xwe hem jî Karaktera xwe te rengekî pir cuda da me. Gelek gelek spas dikin ji ber ku cara yekem di ev beşa hefteyê em dikişînin cara yekem piştî fînalê em lîstika 100% dilîzin. Ev jî di saya we de bû. Saya te û Şermîn de bû. We têkoşînekî wisa bêhempa nîşan da ku bi rastî jî kêfekî pir xweş me stand. Ez bawer im temaşewanên me jî Ji têkoşîna we kêfekî standine. Ez gelek gelek spas dikim ji bo ku tu hatî vê derê û tu bûyî mêvanê min. Em spas dikin ji bo te û ji bo hevala jî. Gelek spas dikim. Temaşevanên hêja wek hûn jî dizanin xelatekî me çêdibe. Şermîn ji me tûreke çandî qezenc kir. Em ji niha ve dibêjin pîroz be. Spas. Her wekî din İlyas û Dildar jî wê ji me pirtûk bistînin. Em ê we jî destvala venegerînin. Ez gelek gelek spas dikim ji bo ku hûn hatine vê derê. Di heman demê de em ê ji bo yekemîna mehê dîsa Şermîn re lîstika te guherê bilîzin. Em ê dîsa piştre hev du bibînin. Tamam. Belê. Temaşewanên hêja em îro jî hatin dawiya bernameya xwe. Heta hefteyekî din bimînin di xweşiyê de.